gelek navdarên Kurd hene ku di nav belengaziyê, xizanî û feqîriyê de koçedawî dikin. Kes jî wan naz nake. Kî gelo vî dengbêjê me, vî em bêjin zirneciyê me, kemançeciyê me nas dike? Pir kêm. Navê wî dengbêj Reşîtê Zirnecî yê Nisêbînî ye. Kesê ku di zaroktiya wan da heka wî dîtibin, wî nas dikin. Wekî din, kêm kes wî nas dike. Yek ji wan jî nivîskar Süleyman Demir e. Kek Süleyman di zaroktiya xwe da wî dîtiye, merak kiriye. Piştê emrekî dirêj, kitêbek jî li ser dengbêj Reşîtê Zirnecî yê Nisêbînî dinivîsîne. Gora wî dibîne ku gora wî, qebrî wî, yanî berxirabûnê ye. Bu îmkanên xwe û hevalên xwe gora wî jî çê dike. Saeta wan xweş be. Divê em kesên ku beriya me jiyan e û em bêjin berhemal pey xwe hiştine wek dengbêjiyê, wek kesên ku em bêjin sinetkarin, divê em jî wan nas bikin. Deka werin em herin dengbêj Reşîtê Zirnecî yê Nisêbîniyê ji nêz ve nas bikin. Reşîtê Zirneciyê dengbêj li herêma Mêrdîn û Şirnexê helbestkarekî qedirbilind bû û edebiyata Kurdî bi devkî digot. Lêbelê îro ne kes navê wî dizane û ne jî tê bibîranîn. Dengbêj Reşît di dewra xwe da navdar bû û xelqê zaf qedrê wî digirt. Lê dengbêjê navdar di nav feqîriyê da jiyana xwe ji dest da. Nivîskar Süleyman Demirê lê ku ev 32 salin li Swêdê dijî jî di zarokatiya xwe da dengbêj Reşît dîtibû. Arekî gidiyan de qîzî guzerî kubarê ezberê me ve sibelî xabaxê bunda li serê bendera levde de hawyana. Arekî gidiyan daima qatî lebûne davidî lebûne belana. Arekî gidiyan lavkî raserî wade seknîn be xude tale kula galîşin kule berdîm hala bave wezerî kubara. Ev dava ve şehune levde de hawyana. Arê de lavkodîn û maxab serê ve şeveqê mane hênûn. Li gundê me dima ji carê ji me re dihat li odakê li gunda digot. Ez zarokekî biçûk bûm, lê dîsa jî min jê hes kir ji gotina wî, ji çîrokên wî. Nivîskar Süleyman Demir piştî hat Tirkiyeyê dest bi lêkolîna jiyana wî kir. Demir derbarê jiyana dengbêjê qedirbilind Reşît Zirnecî da pirtûkek nivîsand. Navê pirtûk Reşîtê dengbêj e. Min jiyana wî kolay ye. Ev tiştê ku min gotin yanî stranbêjiya wî ji bo zimanê me, ji bo hunêra gotina me, ji bo karanîna zimanê me tê çuwatê ye. Min jiyana wî derxistiye çûye li kumaye, li ku jiyaye, heta dawî. Süleyman Demir dît ku gora dengbêj Reşît jî bi rêzek pirîketan hatiye çêkirin. Ji bo gora Reşît Zirnecî winda nebe Süleyman Demir bi hevalê xwe Dixtor Hüseyin Dûsen ra gora wî jî da çêkirin. Esir ketin çavê me, min got ev ne Reşîtê got vî hawî bûya. Gerek ew xwediyê goreke gobê naskirin be. Ne ew tenê bi sedan navdarê me benîşand bina xasar dihene. Êdî li Nisêbînê welatî gora dengbêj Reşît jî dizanin û ji zar û zêçên xwe re behsa çîroka jiyana wî dikin.